Ji bernameya Şanozan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin. Bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanozan careke din em li pêşberî we ne. Bînerên bernameya Şanozan di vê heftiyê de gelo me pirsên bi çi rengî ji we re amade kirine? Mêvanên me kê ne? Asta we ya xwendinê ya zanînê çi ye? Navbereke biçûk û em ê we nas bikin. Careke din hûn bi xêr hatine bernameya Şanûzan bînerên Rojava TV. Îro jî pirsên cûr bi cûr di warê zanistê de, di warê dîrokê de, di warê çandê de me ji we re hazir kirine, me bi mêvanê xwe re guftûgo û nîqaş bikin ku him ew Him em jî em ê bersivên van pirsên ku me amade kirine bidin. Destpêkê de ka em mêvanê xwe nas bikin. Wan bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Xêra xwe dê li te be. Gelek spas. We xwe baş amade kiriye ji bo bernameyê me ya na? Bi rastî yanî em bêjin amadeyî me taybet ji bo bernameya Şanûzan tune ne. Lê em hatine zanyariyê xwe tekez bikin û agahiyê nizanibin jî nas bikin. Serçava wan bi xêr hatin. Spas. Ka me nas bikin em ji diva de dest pê bikin. Sîdra Heyder ji bajarê Qamişlo me, endezyara petrokîmya me. Serçava Sîdra. Sağ ol. Beriya niha te li bernameya Şanûzan temaşe kiriye yan? Temaşe kirî ji xwe me yê hevalê xwe dîtin, me jî dixwest em jî tevlî vê Şanûzan bin. Yanî tu bi coş hatiye tevlî bernameya me bibe. Ka em hevala te jî nas bikin? Navê min Hemrîn Heyder e, ji bajarê Qamişlo me, xwendekara Rifa 12 me. Min dawî kiriye, niha jî mamadîkariyên xwe ji bo ezmûna zanîngehê jî dikim. Baş e. Te dayî pêşiya çavê xwe tê derbasî çi beşî bibe yan jî pêşerojê tu dixwaze çi bixwîne? Bi rastî got Xwedê bike qismet ez ê beşê za bijîşkî bixwînim. Her bijî. Hûn her du yek malbat in? Baş e. Keça apê min e. Ser çava hûn bi xêr hatine. Ka hûn ê navê tîma xwe bi navê çi şehîdî lê bikin? Navê tîma me ji xwe wê Şehîd Mehmûd bê. Şehîd Mehmûd ew jî layê me tika me ye. Di 2014 de şehîd ket li Minbicê. Em wî bi rêzdarî bi bîr tînin. Em bi rêzdarî bîr tînin û em heme şehîda jî bîr tînin. Gelek spas ji bo beşdariya we. Ka tîma li himber we em nas bikin. Bê ji ku hatine, kî ne, asta wan çi ye. Hûn jî bi xêr hatine bernameya Şanizan. Sax be. Sîdra û Hemrîn ji bajarê Qamişlo ne. Xwe dan naskirin, ew jî bi coş û kelejan berê xwe dane bername. Amadekariyên we bi çi rengî ne ji bo bernama me? Welle ji xwe amadekariyê me jî wek dibêjin em hatine wek hevala me got em agahiyê xwe zêde bikin û ji xwe destpêkê me ev program nas nedikir lê piştî hevalê me hatin me jî xwest em werin agahiyê xwe bi wer parve bikin û Serçava tu bi xêr hatî. Kam navê te nas bikin vera temaşevan jî nas bikin. Navê min Bêrîvan Ebdirehîm Ferhan e, ji gundê Feqîra min li Dirbêsiyê dijîm û xwendekara endizyariya çandiniyê sala duyem. Serçava Bêrîvan, tu bi xêr hatî ji vir heta Dirbêsiyê. Hevala te min nas bikin. Navê min Arya Fermo ye, ji bajarê Serêkaniyê me. Ez şagirta Zanîngeha Rojava me beşê fîzîka giştî. Serçava Arya. Gelek spas. Arya te xwe baş amade kiriye? İnşallah. İnşallah. Sîdra û Hemrîn tîma xwe navê kirin Şehîd Mehmûd. Hûn ê çi navî li tîma xwe bikin? Em ê navê bikin a Şehîd Yilmaz Jînda ser navê xalê min e. Di 2019 de şehîd ket li Serêkaniyê li gundê Eşwa. Baş. Tîma Şehîd Yilmaz ji xwe Şehîd Yilmaz û tevahî şehîdên me em wan bi rêzdarî bi bîr tînin. Îro tîma Şehîd Yilmaz li hemberî tîma Şehîd Mehmûd wê programê me birêve biçe. Li vir jî berî ku em dest bi bernameyê xwe bikin ez hinekî forma bername we bidim naskirin. Bernameyê me li ser sê qonaxa wê derbas be. Qonaxa destpêkê wê Arya û Hemrîn li ser zingil bin. Heşt pirs me amade kirine. Her pirsek 200 puan li ser e. Wê pirs bê li ser ekranê çar vebjêrkê wê hene. Heta ku ez vebjêrka çaran nexwînim hûn li zingil nadin. Baş e, wê destê we jî bi vî rengî li ser masê be. Hûn pê re pê re dema ku ez dixwînim çi nabe hûn destê xwe hildin. Ji bo ku kes mafê kesî nexwe. Qonaxa duyemîn jî ji bo her tîmekê me mamikek amade kiriye. Mamikek ji bo we, mamikek ji bo wa. Her mamikek jî 300 puan li ser e. Hem jî di hundirê qonaxa duyemîn de stranek heye, gelo ev kî ye, ev hunermendê ku vê stranê dibêje, ew jî 300 puan li ser e. Di qonaxa dawî de wê Sîdra û Bêrîvan li hember hev li ser zingil bin, ew jî heşt pirs in, her pirsek 200 puan li ser e. Hûn li ber ketin, ti pirsê we hene, gi ti pirsê we tine bin, em ê dest bi programê xwe bikin. Hûn amade ne? Hûn amade bin bera pirsa me ya destpêkê bê. Pirsa me ya destpêkê çi dibêje? Dibêje şerê Kobanê yê ku li dijî DAIŞ'ê di kijan salê de dest pê kir? Gelo di sala 2012 de bû? Yan jî sala 2013 de bû? Yan jî 2014? Yan jî 2016? Tîma Şehîd Yelmaz 30 sanî bi we re ye. Şêwra hev bikin. Hûn karibin ku hûn bêjin tesbît hûn nima karin bersivê biguherînin. Hûn ê kîjanê tesbît bikin? C. Vebjêrka C 2014. 2014 ji bo tîma Şehîd Yelmaz tesbît bikin dibêjin şerê Kobanê yê li dijî DAIŞ'ê ku navê Kobanê li seraserî cîhanê belav bû. Di wir de gelek bûyerê xwe jî çêbûn ku weke hêzê Kurdî bûn yek dest li dijî DAIŞ'ê şer kirin, DAIŞ têk birin weke Gelo ew şer di kîja salê de bû? Dibêjin sala 2014 de ye. Gelo bersiva wa rast e yan na? Bersiva wa jî bersiveke rast. Şerê Kobanê yê li dijî DAIŞ'ê di sala 2014 de dest pê kir. Tê bîra we ew şera ya? Bûyerên wê tên bîra we? Di wê şerê dijî Arîn Mîrkan xwe feda kir ji bo rizgariya Kobanê. Ew jî bûyereke gelekî bi wate bû. Arîn Mîrkan xwe bi çeteyan de teqand û kete dîrokê de li deriyê xwe yên fireh de. Bi vî rengî wê bernameyê me birêve biçe. Ta ku ez pirsê nexwînim hûn li zingil nadin. Baş e Hemrîn? Baş e Arya? Em berdewam bikin. Pirsa me ya duyemîn çi dibêje bala xwe bidênê. Pirsa me ya duyemîn dibêje Niştecihên Mezopotamyayê di destpêka demsala çandiniyê de kîjan bûneyê pîroz dikin? Gelo cejna Holî ye yan jî festîvala Heyvê ye yan jî cejna Newrozê ye yan jî cejna Ekîdo ye? Careke din tîma Şehîd Yelmaz Sîsanî bi we re ye. Niştecihên Mezopotamyayê destpêka demsala çandiniyê de kîjan bûneyên pîroz dikin? Gelo cejna Hûlî ye, festîvala Heyvê ye, Newroz e yan jî Ekîto ye? Ekîto. Hûn tespît dikin? Tespît. Vebjêrka de ji bo tîma Şehîd Yelmaz tespît bikin dibêjin cejna Ekîto weke cejna destpêka buharê di destpêka Nîsanê de ew cejna ku xelkên me yên Mezopotamyayê wê cejnê pîroz dikin. Bersiva we rast e. Em jî dibêjin bersiva we bersivek rast. Cejna Ekîto ew cejna ku niştecihên Mezopotamyayê Di destpêka demsala çandiniyê de li devera me pîroz dikin û di nava cejnên herî kevn yê di dîrokê de tê naskirin cejna Ekîto ye. Baş e Hemrîn, gereke tu dîqet ve ku dikaribe masê heciz bike. Em berdewam bikin, hîn destpêka bernameyê xemê nexwe. Pirsa me ya di rêzê de bala xwe bidênê. Pirs dibêje çi? Dibêje kîjan reng di gelek kampanyaya de bûye sembola cîhanî ya piştgiriya mafê jinan. Gelo rengê sor e, yan jî ê benefşî ye, yan jî yê reş e, yan jî yê qehweyî ye. Tîma Şehîd Mehmûd Sîsanî bi we re ye, şêwra hev bikin kîja reng weke rengê jinê nîşan dide. Vebjêrka B. Em ê bixtarin e. Hûn tesbît dikin. Pirs dibêje kîjan reng ji xwe vebjêrka B ji we re tesbît bikin. Dibêje kîjan reng di gelek kampanyayan de yên cîhanê de piştgiriya jinê dikin. Rengê benefşî benefşî hûn dibêjin ew rengê ku sembola jinê nîşan dide. Hûn jê piştrast in. Hûn çi dibêjin tîma Şehîd Yilmaz? Bersiva we rast e. Em jî dibêjin bersiva we bersivik rast e. Rengê benefşî yan ku dibêjin rengê zehrî ne dibêjin. Şîrkî bibore. Ew rengê ku rengê sembola jinê û gelek kampanyayê cîhanî weke kampanya dema jinê piştgiriya jinê dikin bi rengê benefşecî yan jî benefşî. Bersiva we jî bersiveke rast. Baş derbas dibe? Ti pirsê we hene? Tîma Şehîd Yilmaz pirsê we hene? Xweş derbas dibe? Em berdewam bikin. Pirsa dirêzê di bela bê. Pirsa me ya dirêzê de dibêje koda navnetewî ya telîfonê ya Sûriyeyê çi ye? Koda wê yan jî nîda. Gelo 00961 e yan jî 00962 ye yan jî 00963 ye yan jî 00964 e. Careke din tîma Şehîd Mehmûd 30 sanî were ye şêwra hev bikin. Koda navnetewî ya telîfonê ya Sûriyê çi ye? Kîjan reqem e? Vebijêrka sî. C yani. Hûn tesbît dikin? We bersiv we pirs baş di ber ketine. Vebijêrka C ji we re tesbît bikin 00963 weke nîda a duwelî ya Sûriyê dibêje 00963. Yanî niha ku hejmarek bi te re hebe em bêjin tu ji Iraqê lêxe yan jî tu ji Ewropayê lêxe gereke tu destpêka yê çi deyne 00963 tu jê piştrast e? Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva we jî bersiveke rast. Nîdaa telîfonê we zanîbû? Anî her kes telîfonê bi kar tîne. Her kes telîfonê bi kar tîne û ev nîda aya jî got nikare niha dindirê Sûrî de tu ji reqemeke Sûrî lêxe nîda ne lazim e. Lê got ji derve lêxe dewletê navnetewî yan ji dewletê ji derve lêxe welatekî dir lêxe gereke destpêkê tu vê nîda ahandeyne. Ew jî 0096 ye. Pirsa dirêjê de hûn amade ne. Bela bê pirsa me ya pênca. Pirsa me ya pênca dibêje Şikefta Qîzikan li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Şikefta Qîzikan. Gelo li Efrîna Rengîn e? Li Kobana Berxwedêr e? Li Dêrika Hemko ye? Li Amûda Evînê ye? Tîma Şehîd Yelmaz 30 sanî bi were ye. Şikefta Qîzikan li bajarekî ji bajarê Rojavayê Kurdistanê ye ê gelo li ku ye? We bihîstiye beriya niha pê? Deh saniye we man tîma Şehîd Yelmaz. Pênc, çar, sê. Vebjêrka A. Vebjêrka A Efrîn. Dibêje şikefta qîzikan li Efrîn e. We çima Efrîn hilbijart? Ji ber ku Efrîn û şikeft ji ber çêbûna Gelek çiya lê hene, gelek şikeft jî lê hene. Lê bersiva we bersivik Bersiva we jî bersiveke şaş. Şoxlê Kobanê ye. Bersiva rast bira bê ser ekranê ku ew jî li bajarê Kobanê ye. We bi girê Miştenûrê bihîstiye. Girê Miştenûr li Efrî li Kobanê ye. Ev şikeftaya jî di hundirê wî girî de ye. Dîroka vê şikeftê jî gelekî kevn e, jinan diçû lê kom dibûn, li wir kar û xebatê xwe dikirin. Ew jî bi navê Şikefta Qîzikan tenê jin lê kom dibûn. Ew jî li bajarê Kobanê ye. Hûn amade ne ji pirsa dirêzê de? Pirsa dirêzê de gotineke pêşiyan e, divê hûn wê gotinê temam bikin. Dibêje gotina pêşiyan, vê gotina pêşiyan temam bike. Çiya bi ba nayê avakirin, nayê hilwişandin, nayê bandorkirin, nayê hildan. Tîma Şehîd Mehmûd. Vê gotina pêşiyan temam bikin. Gotin gotinek ji van çara wê temam dike. Dibê çiya bi ba nayê çi? Gelo nayê avakirin, nayê hilwişandin, nayê bandorkirin yan jî nayê hildan? Kîjan vebjêrk ya rast li gorî we? Dema we nema. Vebjêrka B. Vebjêrka B ji we re tespît bikin dibêje çiya bi ba nayê hilwişandin. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva we bersiveka rast. Hûn jê ne piştrast bûn? Rastî bandorkirin û hilweşandin bala me hev bes min got ekîd hilweşandin ber ku bandorkirin yanî wa helandin û avakirin jî heyî ew jî we me beynehûme yanî navbera wa de ya a rast ew hilbijan Gotin gotineke pêşiyan e ji xwe gotinê pêşiya giş bi wate hatine. Dibê aha yanî gelek şîroveyê wî hene lê dibê çiya bi ba nayê hilweşandin. Yanî çiqas ba xurt be, ba hoz be, çi be nayê hilweşandin. Ew jî kesê ku ji xwe wasiq be û zane be û serkeftî be bi gotinê yên dora xwe bandor nabe. Yanî bi vî rengî jî dikare şîrove bike. Pirsa me ya di rêzê de ji xwe ji bo vê qonaxê di pirsê me hîn mane. Hûn jê re amade ne? Pêşbazî gelekî germ dimeşe di navbera ew herdu de. Heman heman hûn wek hev in. Gelo bê qonaxa yekemîn bi çi rengî bi dawî bibe? Wê her du pirsê me yê mayîn tehdîd bikin. Bela pirsa me ya hefta bê. Pirsa me ya hefta dibêje dibêje di kîjan şerbetê de kafayîn bi awayekî xwezayî tê de heye. Yanî meşrûb di kîjan meşrûbî de kafayîn bi awayekî xwezayî bi awayekî tebîî tê de ye. Gelo di kola de ye yan jî di çayê de ye yan jî di qehwê de ye yan jî di pûngê de ye. Tîma Şehîd Yelmaz dema we dest pê kir. Di kîjan şerbetê de kafayîn bi awayekî xwezayî tê dîtin? Mamoste pirsa dî çi Pûng ji ne'ne'a berî re yan jî ji ne'ne'ê re bi kurdiyayê pûng tê gotin. Bawer e. Neh, heşt, heft saniye we man. C. C. Qehwe. Tespît bikin. Vebjêrka C ji we re tespît bikin dibêje kafayîn bi awayekî xwezayî di hundirê qehweyê de heye ku ev pirs ji bo we ba wenê kîjan hedbijêr kîjan vebijêrk hilbijartiba? Heman vebijêrk. Yanî hûn jê piştrast in hûn jî piştrast dikin. Ê em jî dibêjin bersiva we bersivek Kafayîn bi awayekî xwezayî di hundirê qehweyê de heye. Kêfa we ji qehweyê tê? Ne. Ji bo em nas kin. Xwe kafayîn dema ku mero qehweyê vedixwe jî dihêle ku mero munebihêt mero şiyar bike. Wê demê jî bi awayekî xwezayî di hundirê qehweyê de heye. Lê bi awayekî nexwezayî di gelek meşrûbatan de heye yek jê kola yanî. Di hundirê kolayê jî de heye lê bi awayekî xwezayî di hundirê qehwê de heye. Niha jî ji bo qonaxa me ya dawî pirsek maye. Hûn her du tîm jê re amade ne? Hûn amade ne? Em jî amade ne ku em pirsa xwe bixwînin û pirsa me çi dibêje? Kêva kêş wan re ji ken re tê. Pirsa me dibêje dema ku mirov dikene çend masûlkeyên xwe bi kar tîne. Hûn zanin masûlke çi ne? Gelo 17 masûlkeya bi kar tîne? Yan jî 5 masûlke, yan jî 43 masûlke, yan jî 60 masûlke. Tîma Şehîd Yelmaz pirs ji bo we ye. Bihizirin, şêwra xwe bikin, bersiva rast bidin. Dema ku mirov dikene masûlkeyan bi kar tîne, gelo ji bo ken çend masûlke tên bikaranîn? Bî. Kîjan vebjêrk? Bî. Pêş masûlke. Vebjêrka B hûn tesbît dikin. Vebjêrka B ji bo tîma Şehîd Yelmaz tesbît bikin. Dibêje dema ku mirov dikene pênc masûlkeya bi kar tînin. Hûn dixwazin nas bikin bersiva we rast yan şaş e? Bersiva we bersivek 17 Bersiva rast bera bê ser ekranê ew jî 17 masûlke dema ku mirov dikene 17 masûlkeyê xwe bikartîne. Lê dema ku mirov ebûsî be, aciz be, xemgîn be, hûn dizanin hûn çend çend masûlkeyan bikartînin. Hûn 43 masûlkeyan bikartînin. Lewma jî ji bo ku em masûlkeyê xwe neteebînin, gerek em her tim çi bin? Dev li kem bin. Qonaxa me ya yekê bi dawî bû. Gelo kîja tîm bi ser ket heta vê niha? Puanên kîja tîmê bilind in? Navbereke biçûk mê bistînin û puana bînin ser ekranê. Bînerên bernameya Şanûzan qonaxa me ya yekemîn ji. vê heftiyê yan jî di bernameyê me îro de bi dawî bû. Ka em nas bikin ji bo ew jî nas bikin bê bi çi rengî xwe eyar bikin ji bo qonaxê li pêşiya wan. Lewma jî bera puanên wan bên ser ekranê tîma Şehîd Yelmaz 600 puan li hemberî tîma Şehîd Mehmûd 600 puan bi dest xistiye. Pêşbazî bi germahî di navbera we diçe. Yanî bersivê we yê rast jî wek hev in û yê rast yê şaş jî wek hev in. Ana jî hûn ji qonaxa ya duyemîn re amade ne ku ew jî me ji bo we mamik hazir kirine û stran hazir kiriye. Bera mamik ka destpêkê ji bo kija tîmê be. Bela ji ma be. Bela ji ba we be. Belaş bawer be. Min e Arya û Bêrîvan. Ez ê mamikê bixwînim du cara dûra sî sanî bore ye. We bersiv da ji xwe we da. Sîwan şaş be yan rast be. We neda ji xwe dema we derbas dibe û bersivê nadin. Hûn amade ne? Mamika me dibê çi? Dibêjî kelehek heye bê derî ye lê bi pencere. Keleh hûn zanin çî ne? Qel'e. Kelehek heye bê derî ye lê bi pencere. Li dora wê sed leşker e. Li dora wê sed leşker e. Di nava wê de qeral û zêrê zer e. Ez careke din dubare bikim ji we re. Dibêje kelehek heye bê derî ye lê bi pencere. Li dora wê sed leşker e. Di nava wê de Qeral û zêrê zer e. Dema we dest pê kir bihizirin. Kelehek heye bê derî ye lê bi pencere, li dora wê sed leşker e, di nava wê de qeral û zêrê zer e. Bihizirin. Heft saniye we man şeş. Şehê pora. Bersiva we heye? Şehê pora bêt şikin bes ne yeqîn ew bi. Dibêjin şehê pora ye. Bersiv jî Hûn amade ne? Hûn ji mamika wa tirsiyan? Erê bi rastî zehmet mumkin. Mamika wa gelekî xweş e. Ne, ne fêkiyek. Ana jî ji we re bêjim. Bi sebera ew jî bersiva xwe bê rast didin yan na. We nemade ne ji bo wê? Dibê bêdev û bêziman e navê her tiştî dizane. Kerem bikin. Bêdev û bêziman e her tiştî dizane. Navê her tiştî dizane. Dema we dest pê kir. Bêdev. Bêdev û bêziman e navê her tiştî dizane. Bêdev û bêziman e navê her tiştî dizane. Yani tatbîqeke xem nake tatbîq matbîqe be. Name tatbîqe. Mamikeke dibêjî bêdev û bêziman e navê her tiştî dizane. Ne pênûs. Na. Bersivekê bidin heft, şeş, pênc, çar, sê, du, yek. Bersiv heye? Rastî em ne pişt yanî piştrast in jî bes em dibêjin belkî pênûs bê. Pênûs e. Tîma Şehîd Mehmûd dibêje bersiva rast ji bo mamika me dibêje bêdev e û bê ziman e. Bêdev û bêziman e, navê her tiştî dizane, dibêjî bersiva rast pênûs e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva we bersiveke rast. Rast e. Bersiva we rast e. Pênûs e. Bersiva rast pênûs e. Em vegerin niva we. Dibêjî kelehek heye, bê derî ye, lê bi pencere, li dora wê sed leşker e, di nava wê de qeral û zêrê Zer e. Bersiva ra jî kewarê mêşa ye. Kewar weke kelehekê dîtine, te dî deriyê wê tine ye, pencereke biçûk e. Ew mêş, te dî bi seda mêş li dora wê ne. Kî di hundirê wê kewarê de ye? Qeral e û hingiv yanî zêrê zer e. Bersiva ra jî kewarê mêşa ye. Niha jî me straneke amade kiriye, ew kaxita li ber we û nînavê hunermend li ser deynin. Ev jî Wextê ya na? Na na bi stran xelas be heta ku stran xelas be bi dê hûn nav deynin. Hûn amade ne? Kerem kerem kin strana me pêxin. Biska şeker dest ben neke rabe ser xwe can Mixabin wê bi mirinê. Ava be jiyan Biska şeker dest bi neke Rabe ser xwe can Mixabin wê bi mirinê Ava be Ev strana me bû ji bo vê heftiyê me amade kiribû. Ew jî hunermendê mezin gelo kî ye? Her du tîma jî heman bersiv daye ku ew jî hunermend Hozan Dîno ye. Bersiva her du tîma jî bersiveke rast e. Niha em ê derbasî qonaxa herî histiyar û ya herî zehmet bibin. Ku pirsê me jî asta wê yanî hinekî girantir dibin. Berî wê jî ka gelo piwan bi çi rengî birêve diçin ji bo ku hûn hesabê xwe bikin. Gelo kî li pêş e navereke biçûk û mê piwana bînin ser ekranê. Bînerê bernameya Şanûzan berî ku derbasî qonaxa xwe ya sêyemîn bibin, careke din em ê puanê xwe bînin ser ekranê. Tîma Şehîd Yelmaz bû 900 puanê wa li hemberî tîma Şehîd Mehmûd 1200 puanê wa ku wan jî puanê qonaxa duyemîn 600 bi dest xist û we jî 300 puan bi dest xist. Niha jî em ê dest bi qonaxa xwe ya dawî bikin ku niha wê Sîdra bê ser zingil. Kerem bik Sîdra. Li vir jî wê Bêrîvan bê ser zingil. Bêrîvan û Sîdra ji xwe ne hewcî careke din em ji we re dubare bikin bê gereke bi çi rengî û li zingil xin. Hûn baş li ber ketin heta ku ez çar vebijêrka a çara nexwînim hûn li zingil nadin. Hûn amade ne? Niha jî pirsa me ya di rêzê de çi dibêje? Kerem kin. Bala xwe bidênê. Dibêje serhildana Şêx Ubeydullah Nehrî ku wekî yek ji serhildanên Kurd yên herî girîng tê hesibandin di kîjan salê de dest pê kir? Gelo di sala 1870 de ye yan jî 1880 yan jî 1890 yan jî 1900? Tîma Şehîd Mehmûd. Divê bala te li min be ne li pirsê be. Ku dikaribe li zingil be. Şêx Ubeydullah Nehrî ku serhildana wî yek serhildanên girîng yên Kurdan bûn. Di kîjan salê de ew serhildan hate destpêkirin? Dema we nema 5 sanî man. A. Vebjêrka a ji we re tespît bikin. Di sala 1870 de dibêje ew serhildan hatiye destpêkirin lê bersiva wa bersivek Bersiva rast berabê ser ekranê 1880. Ew jî Şêx Ubeydullah Nehrî ku yek serhildanên girîng yên Kurdan bûn li dijî zilma împeratoriya a Osmanî him jî Êraniyan bû ku wê demê ez dibêjim li Mehabatê şer kirin û hinkî bi pêş ketin jî ji ber ku dema ji derve tune bû ew şoreş hate çewsandin ew serhildan hate çewsandin sala 1881 de jî bi dawî bû paşê 83 de jî Şêx Ubeydullah Nehrî çû Mekayê û li wir jiyana xwe ji dest da. Pirsa dirêzê de wina made ne. Pirsa me çi dibêje kerem kin. Pirsa dirêzê bela bê dibêje yekemîn pêwendiya serkeftî ku bi telefona mobayla a destan di kîjan salê de hate kirin. Yani yekemîn pêwendiya telefona destan di kîjan salê de hate destpêkirin. Gelo di 1973 de ye yan jî 65an de ye yan jî 85an de ye yan jî 91ê de ye. Tîma Şehîd Yelmaz. Pêwendiyeke serkeftî ya telefona mobayl da destan Xêlewî kîjan salê de ku weke tecrübeyeke serkeftî hate kirin yekemîn car. 10 saniye weman. Yekê tespît bikin. Kîja vebijêrk? 1965. Vebijêrka B ji were tesbît bikin dibêjin di sala 1965 an de ye yekemîn pêwendiya serkeftî ya mobayl yan jî telefona destan lê ev dîrok ne gelekî dûr e. Ê wê lewma jî bersiva we bersivek yanî 65 dîrokeke baş kevn e. Bersiva rast jî ji xwe di sala 1973 de ew jî muxterayê Emrîkî Martin Kober ku ev yekaya keşif kir û heta roja îro ku em bi kar tînin û jiyana me gelekî hesan kiriye. Kes heye ku îro roj mobaylê bi kar nayne? Ew jî di cara yekemîn di heftê û siya de dest pê kir. Pirsa di rêzê de hûn amade ne? Bala xwe bidênê. Pirs dibêje kurteya GBS'ê tê çi wateyê? Kurteya wê. Yanî kurteya wê yanî ev ev tipe GBS tê çi wateyê? Gelo pergala telîfonê ya gerdûnî ye yan jî pergala parastina torê ye yan jî pergala satelaytê ya Ewropî ye yan jî pergala cihgirtina erdhejê. Tîma Şehîd Yilmaz dema we dest pê kir. Kurteya GBS'ê tê çi wateyê? İxtisara wê yanî GBS ixtisar ji çi re ye? Pergala telefonê ya gerdûnî ye, pergala parastina tewrê ye, deh saniye weman. Pergala satelayta Ewropî ye yan jî pergala cihgirtina gerdûnî ye. Dema we nema? Dem nema, devjêrkekê bêjin. Devjêrka B ji we re tespît bikin dibêjin pergala parastina tewrê ye. Yanî GBS ku jê dibêjin tehdîd el mewqa. Yanî tê wateya çi? Ji xwe bersiva we bersivik şaş e. Ku bersiva rast jî bera bê ser ekranê dîrek ew jî pergala cihgirtina gerdûnî ye. Yanî cihekî tehdîd dike. Cihgirtina gerdûnî tehdîd mewqa. GBS ku ew jî niha Tu bixwaze cih cihekî nas bike GBS heye bi kar tînin ji bo ku cihê xwe tehdîd bike. Pergala cihgirtina gerdûnî ye. Ka baş biheziriyana wanê bersiv zanîba. Niha jî pirsa me ya di rêzê de her du tîm hûn jê re amade ne? Pirsa me çi dibêje bala xwe bidênê. Pirseke zanistî ye dibêje temenê navîn ê girokên girokên xwînê Koreyat Tilhumr yên sor çend roj in? Gelo 365 roj in yan jî 120 roj in yan jî 60 roj e yan jî 30 roj e? Tîma Şehîd Mehmûd dema we dest pê kir yanî temenê wa teqrîbî çend roja jiyan dikin? Vebijêrka bî. Bê got tu bihizire? Na 120 roj. 120 roja girokên xwînê yên sor. Her 120 roja xwe yanî xwe dikezebê de tên dahurandin û tê depokirin dor dikezebê de. Yên nû çêdibin. Yên nû çêdibin. Vebijêrka B ji we re tespît dikin dibêjin girokê xwînê yên sor 120 roja jiyan dikin ku ew jî karê karê kuryatê humr yan jî girokê xwînê yê sor çi ye di laşê mirov de? Mamosta gelek karê xwînê heye yek ji karê xwînê yanî girovekê sor mamosta ana cem lenf heye girovekê sor hene damarê xwînê çi dihewîne mamosta xwînê dihewîne û di bin wan damarê lenfê hene bes ana giroverkê sor cem di nava xwînê de yek ji pêkhatiyê wê sereke ne. Ew jî çi di cism de belav dikin? Oksîjîn û Oksîjînê. Karê wê yê sereke oksîjînê tevahî cisim de dineqilîne ku temenê wa jî Bersiv rast yan şaş e? Rast. Rast. 120 rojan piştî ku 120 rojan di canê me de kar dikin, diwestin, diteebin, dûra jî di riya tehal û kezebê re têne avêtin ji dervî laş. Bersiva te jî bersiveke rast e. Hûn amade ne ji pirsa dirêzê de? Bila pirsa me bê. Hûn amade ne? Bala xwe bidênê. Pirsa me dibêje kîjan bajarê Sûriyeyê bi çerxên xwe yên avê tê naskirin? Gelo Şam e, Heleb e, Hema ye, Hums e? Dema we dest pê kir. Mamoste çerx yanî. Çerxên xwe yên avê an ku ji wan re dibêjin bi erebî newaîr. Kîjan bajarê Sûriya bi newaîrên xwe tê naskirin yan jî navdar e? Dema we nema tîma Şehîd Mehmûd kîjan vebjêrk? Vebjêrka de Humus. Humsê bi newaîra navdar e. Em jî ji wer dibêjin bersiva we bersivek. Bi kîjan kîjan bajar bi newaîra navdar e? Bersiva rast ji xwe newaîrê Hemayê navdar in. We sûretê wê nedîtiye di xwendina sefê çara û pênca û şeşan de ku newaîreke ew mezin mer danîbûn. Ew jî li bajarê Sûriyê yê Hemayê ye. Bersiva we jî bersiveke şaş. Pirsa me ya di rêzê de pirseke girêdayî olê ye xwe jê re amade bikin. Dibêje navê pêxemberê ku bi fermana Xwedan keşteyeke çêkir da ku bawirmendên xwe ji tofanê rizgar bike kî bû? Gelo Hezretî Mûsa bû? Yan jî Hezretî Îbrahîm bû? Yan jî Hezretê Nûh bû? Yan jî Hezretê Hûd bû? Tîma Şehîd Yelmaz. Kîjan Hezret kî ji wan sefîneyeke çêkir ku mu'minîna û lawiran rizgar bike? Vebjêrka C Vebjêrka C ji wan re tesbît bikin dibêje Hezretê Nûh ew pêxemberê ku keşteyeke çêkir da ku bawirmendên xwe ji tofanên rizgar bikin. Ev jî çîrokeke ku gelek caran me bihîstiye. Yanî em jî dibêjin sefîna Nebî Nûh ne carê gelek caran wilo gotiye. Bersiva te ji xwe bersivik rast. Bêrîvan ew keşteya ku Nebî Nûh çêkir tu zanî ser kîjan çiyayê rawistiya? Ser çiyayê Cudî. Ji xwe li gorî ku hatiye gotin kurê Hezretê Nûh we çaxê ji emrî derketiye bavî cêr gotiye ka wir tu çi siwarê koyê tofaneke mezin bê belkî henekê xwe jî pê kiriye gotiye ez herim serê çiyê û ku tofan nikare bi min û geleke ji xwe çi ew sefîne çi lawirên heye jî di don di do cot ji wan ra kir da ku Heta roja me îro ew heywanana berdewam bikin. Ava dirya hinkî bilind daye digot wek çiya bilind bû. Kes jê nefilitî ew jî tofaneke gelekî mezin bû bi emrê xwedan ew keşteya mezin çêkir kesên bawermendê xwe û ji xwe li ser çiyayê Cûdî rastiyaye. Bersiva we jî bersiveke rast e. Niha jî du pirsê me di vê qonaxê de mane. Hûn amade ne? Pirsa me ya berî dawî çi dibêje? Dibêje kîjan metal bi rêjeyeke zêde di şîr de heye ku alîkariya avakirina histiyan dikin? Gelo hisin e, yan jî kalsiyom e, yan jî zink e, yan jî potasyum e? Tîma Şehîd Mehmûd. Dema we heye Sîdra Hemrîn. Mamoste xem nake em zanin. Şîr ma. Di şîr de kîjan metal bi rêjeyeke zêde heye ku alîkariya avakirina histiyan dike? Kalsiyum mamoste. Kalsiyum e. Di hundirê şîr de heye. Vebjêrka bej wan tesbît bikin. Dibêje kalsiyum ew metala ku di hundirê şîr de heye ku karê wê jî yan jî alîkar e ku bi avakirina histiyan e. Hûn jî ji bersiva xwe piştrast in. Em jî ji bersiva we piştrast in û dibêjin bersiva we bersiveke Kalsiyum di hundirê şîr de ye ku ew jî bi rêjeyeke bilind tê heye ku ew jî ji bo histiya niha yekî ku carê Em bêjin hîşaşê tune îdam pê re be yan jî ku kilsa wî kêm be dibêjin şîr ve xwî ku kalsiyum di hundirê wê de zêde ye. Hormona a ku ser rêjaya kalsiyumê di xwînê disekinê hormona parasirmon ji xwe ew ji livika paratîroîd tê hilbirandin. Paratîroîd ji xwe bi xidê direqiyê ew ew paratîroîd li ser wa bi cih dibî. Hemrîn behsa hormona dike. Niha jî pirsa me ya dawî di derbarî hermonekê de ye. Ka bê tênas bike ya na. Kerem bik pirsa me ya dawî bela bê ka bê ji nesîbê kîjan tîmê ye. Dibêje kîjan hormon di dema stres û xemgîniyê de bi gelemperî di laş de zêde dibe. Gelo kortîzol e yan jî însolîn e yan jî melatonîn e yan jî adrenalîn e. Tîma Tîma Şehîd Yelmaz. Kerem bik. 30 sanî bore ye kerem kin. Pirsa dawî ye bela ji wan e. Kîjan hormon di dema stresê de yan jî dema tewetir ku mirov tewetir be wek arya û niha piçkî mutewettir e hermonek li bawê zêde bûye gelo kîjan hermon e? Vebjêrka dî. Vebjêrka kîjan vebjêrk? Dî. Ya de adrenalîn. Vebjêrka de ji ware tespît bikin dibêjin adrenalîn di laj de zêde dibe kava ku mirov stres be tewetir be yan jî di dema Xemgîniyê de gotine ne yan jî dema xemgîniyê de xwe miro aciz be yan jî xemgîn be dibêje hermona adrenalîn di laş de zêde dibe lê adrenalîn kengî zêde dibe? Dema tirs û hêrsbûnê de. Dema tirs û hêrsbûnê de ne. Bêhna hanê wextê ji cisim derdikeve jî wextê însan tirsê mane ev bêhn derdikeve kûçik pê dihesê tê dûwa de. Wextê nêkî nêzikî ya kûçik. Ser bêhnê nas dike ku te adrenalîn belav kiriye di laşê te de zêde bûye ew ji bo tirsê ye em dibêjin di dema stres û xemgîniyê de lewma jî bersiva te bersivek Kortîzol e. Bersiva rast jî bela bê ser ekranê ku ew jî kortîzol e. Ew hermonaya di laş de zêde dibe dema ku mirov rastî stres, tewetur û xemgîniyê dibe. Ew jî Hermoneke ne baş e ku laşê mirov de zêde dibe. Li ser navîniya bi kontrolkirina bûyerên metabolîzmayê radibe ê şekir teban. Rûn û protîn jî vedigirîne şekirê glukoz. Bi vî awayî rêjeya şekir jî di xwînê de bilind dibe dema tirsê de. Hemrîn gelek baş li ser hermona xwendiye lê bersiva we jî bersiveke şaş bû ji xwe ya rast jî nas kir lê em gihiştin dawiya bernameya xwe. Bînerên bernameya Şanûzan Em di xeleka xwe ya îro de gelekî kêfxweş bûn ku çar ciwanên jin bûne mêvanên me, piraniya we xwendekarê Zanîngeha Rojava ne. Em jî kêfxweş bûn bi naskirina we, him we agahî dan me, him jî wan agahiyê ku nas nekirin ji xwe re girtin. Lê ku em nas bikin kîja tîm bi ser ketiye, navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Bînerên Şanûzan niha jî em nas bikin kîja tîm bi ser ketiye. Cara dawî em ê puana bînin ser ekranê ku tîma Şehîd Yelmaz 1100 puan li hemberî tîma Şehîd Mehmûd 1600 puan bi dest xistiye. Em bi hev re ji war bêjin pîroz be. Kerem kin Sîdra û Hemrîn vê de ev jî pankirta bername we bi dest xistiye. Ev jî atey Sîdra li vir nevnîşana terzînxaneyê li ser e û nîserdana wî bikin. Qiyasatê we bigirin her yek ji we cil û bergekî Kurdî li gorî bejna we tefsîl bikin. Kerem kin em xatir ji mêvanê xwe bixwazin. Hûn bi xêr hatibûn mêvanê me. Gelekî kêfxweş bûm naskirina we Arya û Bêrîvan ji serê kaniyê bû him jî ji Dirbêsiyê. Di dawiyê de gotina te dawî ji bo bernameyê çi ye Arya? Pîroz be ji bo hevalê me. Gelek spas. Û inşallah carek nê bi ser kevin. Xweş derbas bû. Xweş derbas bû. Kêfxweş bû. Ya girîng ino em agahiya bi dest bixin ji me re. Gelek spas. Bêrîvan. Ji xwe di dawiyê de em destpêkê di dawiyê de em bi xêr Spasiya Kanala Rojava dikin ku ev derfet da me em îro li vir hazir bibin. Armanca me ji parvekirina vî programî ne û tenê em bi ser kevin, muhawele jî bû û agahî him agahiyê me jî zêde bûn û pîroziya hevalê xwe dikim ku. Em jî gelekî kêfxweş bûn bi rastî bi beşdarbûna we ku yek ji Dirbêsiyê bû yek jî ji Serêkaniyê bû mêvanê me. Bi ruhekî riyadî xweş ji hevalê xwe gotin pîroz be. Em jî ji wer dibêjin pîroz be. Sîdra û Hemrîn kêfxweş bûn ku hûn hatin bûn mêvanê me û bi ser ketin. Gotina te ya dawî çi ye Hemrîn? Em jî spasiya we dikin û ser pêşwazîkirina we ji me re û. Dibêjin hevalê xwe win jî bi me re serketin neyê ne serkeftin ne tenê ya me bû hevaltiya me me naskirina we ev gelekî tiştekî girîng bû ji bo me û baş bû. Ji xwe me hatin zanyarî ku me nizanîbû me me nas kirin û me bi hev re agahî parve kirin û spasiya şehîda jî dikim rastê dixwazim her kêlî û her gav wa bîr bînim sersaxiyê ji malbatê şehîda dixwazim û dibêjim ast yanî gihaştina me yanî asta gihaştina me vir em giş bi saya şehîda ye û spas ji bo qenata beşafa û spas ji bo te jî. Ji xwe te got hêviya min heye ku ez derbaşî xwendina bijîşkiyê bibim dema pêş de ew jî serkeftin înşallah tê derbas be. Sîdra çawa derbas bû bername? Ji xwe mamoste dawikê de saeta xweş û hevalê me jî yanî necaha me weka we yî jî û ji xwe bernameya me jî gelekî xweş bû. Em gelek kêfxweş bûn û em hatin tevlî vê tiştî bûn. Gelek spas Hemrîn û Sîdra keça me hevin ji bajarê Qamişlo bûn mêvanê me tîma Şehîd Mehmûd li hemberî Bêrîvan û Arya tîma Şehîd Yalmaz ew jî bûn mêvanên me gelek spas ji bo mêvandariyan we pîroz be ji bo we ê we jî gelek spas ji bo hatina we. Bînerên bernameya Şanûzan bi vî awayî em gihiştin dawiya xwe bernameya ya vê heftiyê çi kesê ku li me temaşe dike û dixwaze bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan dikare di riya hejmara me ya telîfonê ku li ser malpera me ya Facebookê tê weşandin yan jî kesê ku bixware qeyd bike li me bigere hejmar 0934 620 173 li me bigere navê xwe qeyd bike û bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan. Heta heftiyeke din bi mêvanên nû, bi pirsin nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.